Gelê temaşevanan hêja, bi bernameyeke Nûr Heqê îro dîsa em mêvanên mala we ne. Me dest pê kiriye dîsa em li Kurdistanê gund bi gund digerin. Îro em li ku ne? Em li bajarekî dîrokî û qedîm in. Hûn jî texmîn dikin ev bajar ku der e. Em li Rihayê ne, li navçeya Hewekê li gundê Tutê. Em meraq dikin gundê pişta me gundekî mezin e. Li vî gundî çi heye çi tune. Eger hûn jî meraq dikin werin em kerem kin em bi hev re biçin. Dayê, min got çaxa te xêr. Hicra me te. Aha, li keleka te rûnim dayê hinekî. Aha, dayê, merheba, nav te çi ye xaltî? Merheba, tu jî rehetî bi kêfî? Ez rehet im, ez bi kêf im, mala te ava. Xaltê, navî te çi ye? Navî min? He. Ez ê neyim navî min çi ye? Navî min Noz e, Noza pir dike. Wey! Noza pir dike. Mesela çi naza dikî hele basa nazê xe bike xaltiya naz. Hezar tişt tune, hezar ew tune. Xweda yardim e, neçariya dinê ye. Em barin Xwedê dike, em dê ya Rebî tu îmdad kî. Ya Rebî tu îmdad kî. Amîn, amîn. Ê te got navê min Naz e, min naz dikirin xaltiyê. Ew te çi naz dikirin? E nazê nazan meke. Nazê nazan meke. Îşte min dikin boz xwe dikire dehwe, min diyê xwe dikire dehwe. Min digot filan tiştî me heye, filan me tune, kiş tune em kel xwe kim. Xweda yardim ke xelkê hîn yek dimir hevkincî miriya didane me, me li xwe dikir. Neçar bûn, perîşan bûn. Xweda yardim ke. Îşte niqûç û mûç. Bi vê şekle derbas bû çi dibê? Erê. Ê berê berê vê şekle bi xaltî ki kesek dimir cilê wan kincê wan didan kesekî dîn wan jî li xwe dikir. Ê lê çûk em hene ku neçar ûn perşan ûn hene ku. Ê de niho jî hewkekî îşte dilikî me xweş em dor morka av didin. Ev mala ku em li pêşê rûniştin mala te ye? No. Mala kê ye? Bo? Erê bo mala min e. Mala te xweş e, mala gunda xweş e. A tandûr heye li wê tilbik heye, tifik heye. Erê. Her tiştek heye tu li wê tifikê çi çê dikî? Hewşî bi xwe dikin. Min got em hewşî bi xwe dikin dixwin bine qirşo tînime ma erca ez kon me hûn me. Bine bên dikim me dejî xwe lêvê min berda dimîne. Îşte ez hîdî hîdî hîn xwe koş dikime hîn tînime. Ha tu teri qirş tînî ji ser zevî ha. Qirşo tînime lê binê. Ew qirşo ji çi ye yê genim e? No lê genim ji Yê çi ye qirşê çi? Xardel. Qirşê pincêre o. Ha qirşê pincêre. Lê qirşê pincêre. Ê xaltî ew qirşo li zeviyê hişk e tu tîn li vir hişk dike? Ê no bi xwe eştiwe. Û ez dej xwe dikimî dişkêm binê hiştirîyo kete birim me heta gov çûnî derxist em mirim. Lê em mirim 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 destê min gî qewer de hûn dişkên me ke hûn me mor. Er tu li weris vî li diweris girê didî wan? Wês de girê mirim Tu didê pişta xwe. Erê lê benê min jî wan e min. Ha tu li wî benî ha li wî benî tu girê didê wekî çi dibên balî. Kem dikime bira tînim têm. Tu pê tînî li vir xwarina xwe çêdikî, şîva xwe çêdikî. Pê şîvê xwe çêdikim, pê becona dijêrim, pê îsota dijêrim. Ma kes minî ku here bijêre hê. Tu her îşê bi xwe dikî. Lê bi xwe dikim me, lê kî bike ji min re kes hê. Lawik û keçik li vir tune? No, giya xwe li îş e. He, tu tenê li malê? Erê, xwe re tenê li mal im. Mala te ava te em kirin mêvan. Erê lê. Xatirê te. Serçovê min re gule gule. Me got merheba ji te re. Ser çava û xêr hatin. Me bi xêre de me hatin. Ser çav nivîşin. Ez te nas kim di sêrî de navê te çi ye? Navê min Naîf Çîfçî ye. Em vî gundî jiyan dikin. Erê. Em 80 de hinekî surgunî çêbû, em dûra vegeriyana welatî xwe, em çûn Qestemonê, bajarê Tirka. Em dûyî wî re axa me îşte tibê erdê me vira hebûn, darê me. Em vegerîna gundê xwe, em gundê xwe jiyana xwe dewam dikin. Tu çend salî bûyî ku tu ji vir çûyî? Wele ku ez vir çûm sala min 11 salî bûm yanê. Ha tu 11 salî bûyî, kê biryar da ya dê çima gotin em herin? Bavê te, diya te yanê tê bîra te? Li ser çi gotin em herin? Ji nişka ve gotin negotin kêfa me hat em herin. Tiştek bû ku we got em ji vir herin, çima hûn çûn? Wele bavê me îş 80 de, îhtilala 80 de destpêkê de yanê wê çaxê hatin girtin. Hatin berdan dûy wê re jî bavê me destê yê dişuxilî. Polîtîkî hat girtin? Polîtîkî ne nû, polîtîkî hat girtin, bû polîtîk. Em kirine polîtîk yanê. Belê. Em niha jî îşte wê çaxê em çûn Qestemonê. Zariyê me xwengê min a çûk du du sê gî Tirkî şor dikirin, Kurdî nizabûn. Dawî ra ku me wirê Kurdî. Xwişkê te bibore, xwişkê te piçûk li wê ji diya xwe bûn? Erê wir nav vir da çûk bûn, sê çar sê salî wanî bûn. Dawî ra em 88 da vegeriyan welat. Hido tabî dûy wê ra zaroka nêrî ku gî Kurdî xeber didin wê çaxê. Hido wana biza Kurdî bûn. Vegerîn Kurdî bi hîn kirin. Ê xweş e. Ê gava ku vegerîn we ça dîsa biryar dayê we çi got? We got em herin gundê xwe dîsa. Erê wele. Hido ku em hatin tabî me zewac çêkir, hido me zarî xwe ra sade Kurdî xeber dida. Me Tirkî yasax kirê ça nava. Male de qedexe bû Tirkî. Erê qedexe kir. Me got ku. Te û hevjina te we got em ê Kurdî biaxivin bila zarok Tirkî nizanibin. Tirkî nizabin. Hido zarok diçûn mektebê gund tema gund jî pirek gî Tirkî şor dikirin. Hido mielma digot ku yaw zariyê te tenê Kurdî şorê dikin te va zariyana çi kirine? Min digot ku wele min zariyê xwe zimanê wan dayikê pê hikirin dide. Ê hûn jî me asîmle dikin hûn jî zariyê me asîmle bikin nawiştina ku hûn karin bikin. Te bigot em jî li hemberê disekin em çi bikin? Erê wele em wa digot hido em ev dikeniyan a zar jî îşte him na êşiq xênê derî de em Kurdî xeber didin yanî heta na jî. Bavekî deyeke li vê hişmendiyê bibe zarokê Kurdî biaxivin. Wele em milet in yanî em ne ew in ku eşîrek in ku em zimanê xwe berdin em miletekî bingehî ne yanî. Yanî kultura me pir kurt ê. Em darin neolotîkê. Eger ku Kurd zanibin zatan ku em xwe nas bikin se heqeten jî em miletekî qedîm in. Rojhilata Navîn de me me Rojhilata Navîn ava kiriye. Em hew mileta de têne. Wê sewê zimanê me gerez ku wenda nebe. Înşallah em ê li xwedî derkevin li çend û hunera xwe, li kultura xwe, li her tiştekî xwe em ê xwedî derkevin. Di serî de ji bîr nekim li ber kamereyê ez spasiya te bikim em ketin nava gund te Ji bo yanî mêvantiya te gelek spas. Ji bo ku tu bi me re di nava gund de geriya em spas dikin ji bo alikariya te. Di sê ez vê ji bîr nekim ez bêjim ya din ez ê tiştekî dî bipirsim. Niha em li ber darekê ne. Te ji min re bas kiribû gava ku qemere girtî te got ku gundê me navê xwe tut e dara tuyê ez ê te bem ber dara tuyê te got mesela vê Darê çi ye tu ji me re basa wê jî bikî? Belê mesela vê darê pir kevn e yanî xwediyê gund em bêjin va dara çandin e nêzî 400 500 sal va umrê vê darê heye yanî gund vir ava bûye yanî mezin bûye ser vê darê hido va dara dora vê darê gî kevir hebûn kevirê mezin hido gundî dihatin dora vê darê rû diniştin. Wa der han bîr e. Ew bîra ku av lê dikişandin gundiya, ew han jî bîr e. Yani Ava av hebûye bîr e. Erê vanin bîrî hîn hala bîra îşlewin yani dişuxulin ama ser hatî girtine. Yani gundiya va bîrana yek jî jor vir re bîr hebû. Yani gund heta vir de hîn pê kevin de jî vir de kanî hebûye. Av dihatin. Yani gund vir de ava bûye derbas. Tamam yani em bêjin ku dest li vê ciyek em lê gund li vir dest pê kirine. Darek venandine, av kolayîne li vir em dikarin vê bêjin. Erê. Navê gund jî ji vê darê girtin. Darê em duyên hate girtin yani. Dara tuyê navê xwe gund em bêjin gundê tuyê dibe? Gundê tuyê jî dibe. Digo hinek em tam nizan yani belkî me extiyartir hinek zanin. Digot darî tu gundî tûtikê yanî Kurdê hêlê Adiyamanê ku dihatin mesela. Gundî tûtikê. Erê wir digotin. Hido ama hido mezinê me jî digot ku digot vir de heta bajêr darê tûyê digot hatibûn çandinê. Yanî gund jî pir kevin e. Yanî girê gund zatan vedî. Girê gund mesela gorey ku tarîxvan e, dîrokvan ku behs dikin. Gundê me jî nêzîkî 3000 4000 sal jiyan hewiye yanê. Ber Feratî ne em yanê. Ber Feratî da gund mesela hinekî paş da wiye hido yavaş yavaş vir da hatiye vir da sikîniye tabî jiyan vir da hewiye. Hido de bapîrê me ku girî ku diketinê digo ortê gir qul û yanê. Ortê xa he orta qul bû. Îhtimalek heye ku li berî miletê Kurd li vir, berî vir kesekî got ku belkî îhtimalek hebe ku Êrmanî, gundekî Êrmanî bûn li vir. Gundê me zatan yek malbat Ermenî hewne. Yanî wexta qirkirina Ermeniya de hinek malbat bûne Misliman e. Da wîre Yek mayîn bûyne Misliman. Yek mayîn bûne Misliman e rastî jî. Sê çar mal hîn hene yanî li wan. Berî we em bêjin ku li vir em dikarin bêjin Ermanî hebûyne pişt re hûn hatine vî gundiyê. Rast e yanî ama em û Ermeniya me hev re jiyan kiriye yanî. Va rastiya jî heye ha. Yanî niha Kurd tu mileta re tu berjewendiya xwe tunewne, faşîst ewa xwe tunewne, negotine ku em kê tenê jiyanê bi vir bikin. Yanî tu mesele Kurdan bi kesek ve tune dikarin bi hev re bijîn digotin her. Ereb jî hatine. Mesela yek malbat nêv me de hene Ereb in. Mesele nîne. Hene muhacîr in. Yanî me me negotiye ku vî welatî. Navbera we de nijadperestî tune em bêjin. Ê mala te ava, gelek spas ji bo her tiştekî em gelek spas dikin ji te mala te ava. Hatina we ser serê me ser çavên me re û xêr hatin xêr biçin. Nav xêre dibin dîsa. Sağ olun. Me got merhaba çawa te xêr. Merhaba merhaba. Nav te xêr? Mexbule. Mexbule, xwenga mexbule. Tu çi dikî ez derbas dibûm ha min dî jinek çeleng, jinek camêr dixebitî. Tirs çê dikim êşte, çi zom êşte mîne îsonî berê em tirs dikine, î îsotin û fir tirşî firrengon e. Tirş, hûn jî ev ev salçe ye yanî dibêjin? Erê salçe ye, tirşî îsot e em dê tirkî dê salçe, em dê tirşî îsot e. Tirşî îsota hûn dibên tirş, em jî dibên mit, mitê domates û mitê îsotan. Êwe jî hûn dibêjin ku tirşî îsota. Ka ez basa wê tu bike ji me re çi tu çawa çêdikî? Wele em dikirin. Em îsota dikirin. Em îsota dikirin û em tînin boçikê wan jê dikin û em temîz dikin, di bin makînê dixin û em tînin dine ber royê û uştiwe û em uştiwe em xwê dikinê û em ro dikin dikine kulbika ro dikin îşte dixwin zivistanê. Te kîngê çêkir îro te çêkiriye? Min îro hinek çêkir vê ho jî heftoke min çêkiriye. Xwezile em zû bihatin em ê bidiyo te çawa çêdikir. Erê îşte. Ev nê kelandin ha li ber tavê li ber royê. Ber tavê uştiwe erê vo ber tavê uştiwe î firenga li ber tavê hew jî uştiwe eynî siye hinek hem dikelîn hem jî uştiwe ber tavê. Ha hinekî piçekî birda werin ez ji te bipirsim. Ha li pişt me zêde zêde tepsî hene du du çar şeş heşt ne tepsî hene li pişt me. Ev hemiyê îsotan in. Erê he gî îsotan. Yê îsotan tu yê di yê firengî jî çêkî domates. Firengo min çêkir ro. Ew çêkirî. Erê min hewa çêkir ro kiriye. Tu ji mala xwe tenê re çêdikî? No ez zorê xwe re çêdikim e. Tu nafiroşî? No keçikê min re li deran in ez pê re çêdikim e gî. Çend mala te hene? Keçikê min şeş keçik in, di du lawik in. Keçikek û du lawiko li Almanyê ne. Di keçiko li Enqerê ne. Yeko li Îstanbulê ye, yeko li bajarê me yê Riha ye, yek jî Odyomanê. Ê heşt, heşt mal ew in. Erê. Malek jî tu yî, neh mal. Û neha mal. Ez giya re dikim mêşte, ez giya re vî tirsî çê dikim hûn. Ji herekê re pênc kîlo çêkî ha ji te re bû 45 kîlo. Erê, ew îsoto ji pê re dikim, tirşî firengo ji pê re dikim, giyê pê re çê dikim îşte. Ê wekî din tu bi desta çi çê dikî li gund, li vî gundê tu tê? Desta em nên dikin îşte, em şîvê xwe dikin îşte, em çi zim îşte korî malê berqê pê îşê xwe dikin. Sankî li wê Tiştek dîn te hişk dike. Ew çi ye ki li vê? Ew jî îsot in îşte, îsotê hişk in. Îsotê hişk di. Dolma ê dolma jî çê? Dolme jî hane me çêkirine hane. Ha ew jî bi bend dane. Ew jî bend dane, ha dolme jî bend dane me çê. Wan jî ji zarokan re çê dike ji her kesê re? Ez wana no ez wana wan re çê no hewna tên hazir ji xwe re darin dikirin çarşiyê. Ha yê çarşiyê jî hene. Dikirin erê. Lê yê kirîn ne ew qas nexweş in belkî. Hîsal gî kirîn jî divê nexweş in. Hîsal ne ecandin. Divên dayê yê destê te lazim. Erê wele eynî wir gonî kirine hîsal xwarine divê nexweş in ê hazir divê. Xalo me got merheba ji te re. Ser çava lawa sala ser sera. Ser çav nêşi xalo xwedî ji te razî bê. Xalo ez te nas kim navê te çi ye di serî de? Mistefa me. Mistefa Qirmizî ye. Mistefa. Mistefayê Sor. Mistefayê Sor. Baş navê te Sor e? Sor te ye erê. Ji me re Sor e em yê dî nizanin. Erê Sor e. Em Sor zanin. Erê. Xalê Mistefa. Efendim. Tu li gundê Tuteyê emrê te li vir derbas bûye. Me xwest em hinekî ji te bipirsin. Basa vî gundî ji me re bikî. Kem zêde çend sedsal bûye ev gunda heye, ev gunda çend xane ne? Çend sal ez nizanim er doxmîş bûm li vir qirx îkiyê de doxmîş bûme. Di 40 sala sala 1942 diyan de. Sala 1942 diya de. Ez hatime dunyê sal îk sala xelê xela ikinci xela dudiya xela siftê mezin ne xela dudiyan ez hatime dunyê. Ez bi pencêr mezin bûme pencêr. Pencêr? Çawa pencêr? Giha bi giha mezin bûme. Ha yanî ew qas tuneyî bûye. Hebû tuneyî bû. İşte bi giha dixwarin em bi gihê mezin bûn. Erê xalo tê bîra te ya ya mesela tu pênc saliya te deh saliya te. Nû hatime dunyê. Ha tu gavak tu zarok yan bebek bûye. Belê belê. Ha. Diya te bas dikir yan te got tuneyî bû te got çi hebû wê gav tuneyî. Îcar pencar pencarî gihayê pencarî bol bû îcar hev dikirine nêv kepekê dixistin nêv kepekê jî hîn dikirine qatme. Dikirine qatme, hîn qatme jî hîn hinek evek jî topek jî dihanîn pê dixwarin. Yanî gelo xalo ard û genim hindik bûye ji ber wê pincar dikiriye navek zêde be. Belê tune bû. Ji ber ku pir bibe ki pê zik têr be. Erê. We çi dikir we çi nakir li gund berî? Wellahî me cot dikir em diçûn ber berxika ber korika û em diçûn me ber naxirê. Û me wî hoyî yanê naxirê xwe han ber naxirê xwe û me palî dikir. Palî şiva me şele dikişandin. Şele şiva me hole dikir. Bi ga me hole dikir ku serê pûşt dakeve hindik bimîne. Û îcar me îcar li wî jî hel dida û me qelm girê da qelm dikir. Qelmê şiva em diçûn nêv gorisa. Nêv gorisa em diçûn Goriş diqediyan em diçûn ser reza, ser rez diqediyan me îcar cot dikir dîsa. Payîzê, cotê payîzê. Cotê payîzê me dikir û me toxim diçand û em wir der ew dibûn îşte. Sal bi sal werganî. Zeviyê bavê te pir hebûn xalo? Zevî erdê bavê te. Erê 400 donim 500 donim hebû. 500 donim hebû. Yanî wexta ku tu zarok em bêjin bavê te hebû lê bavê bavî te jî hebû hûn malbateke fireh bûn? Bavê bavê min tune bû, kalkê min tune bû, bavpîrê min tune bû. Tune bû. Miribû yanî ew rametî kiribû. Belê. Erê. Ba te û bavê xwe we yanî we erd diçand we debara xwe jê dikir. Min û birê xwe diçand. Bavê te çi kar dikir yan çima wî nakir? Bavê min tiştek nedikir. Çima? Ya ji xwe re radimedî? Tim deyn dikir û dixwar, deyn dikir û dixwar. Yê berê wî hinekî zarok de doyîne xebitandine kêfa xwe dikirine. Lê wellahî wir dikirin işte. Ê pişt re te çi kir, te çi nekir? Mesela tu mezin bûyî, tu zewicî, heyat çawa derbas bû? Mezin bûm, ez mezin bûm, birayê min nedişixulî, ez rawim ez ez dişixulîm em bi bêkarî li hev veqetiyan. Ha, ez rawim paşê mezin bûm çûm zewicîm û Tene jî tune bû, ew jî tune bû. Ez zewicîm, ez çûme eskeriyê. Zarokekî min bû, ez çûme eskeriyê. Li eskeriyê jî ez hatim a çûm Ceylanpinarê, Serî Kaniyê. A li Serî Kaniyê ez li îş qeyît bûm, ez li wir şixulîm. Heyanî ku ez êmeklî bûm, ez. Te çi îş dikir li wê? Karkerî? Aşçî başî. Erê, bitûn mîsafirê xerîba ku dihatin yabancî ê derva de Ê mezin, ê mîsafira, mîvana. Mîvanê ku dihatin min li wan dinêrî. Te xwarin çêdikir yan te aşçî, aşpêj bû? Aşçî başî bûm. Belê. Te xwarinê çi çêdikirin? Mesela xwarinê hêr xweş çi çêdikirin? Xwarinê min qizartme çêdikir, bêrek çêdikir, qatme çêdikirin, min doner dikir, min kebab dikir, min şîş dikirin, gî dikir, min gî tatilî dikir, gî dikir. Xalo, xalo tu aşçî başî bû li lê der em bên li kar. Gavik tu tatî mal te li mal jî xwarin çêdikirin? Mal jî min xwarin çêdikir, jinik nexweş bû, qansêr bû û min yemek şîv min çêdikir. Erê xalo mala te ava te em kirin mêvan. Xatirê te Xwedê ji te jî razî be. Ava ser sera. Me got merheba ji te re. Heba ehlen we sehlen ser çava re hûn hatin. Ser çav nêşin. Ez hinekî te nas dikim. Navê te çi ye? Navê me Evdirehman e, Evdila duyndê Evdila. Tembûra te jî heye, stran jî heye, her tiştek heye li malê çi xweş. Îşte tembûr jî em ji xwe re li malê xwe nêv hevala de lê dixin. Wek du yanê em eyn me orkestra cilxi jî kir. Me yaş nedê lê yaşê me îlerlemiş bû me terkand. Ê me bîst ki balkona mala te xweş e. Ki pêşiya derî te xweş e, tembûra te jî xweş e, mapeta te jî xweş e. Me xwest ji me re straneke kurmancî bêjî hela. Xwendî ku dest min were ez bêm. Ê tu çi bêjî qebûla me ye ha, kerem ke. Zor spas. Koçerê çiyaye bilind berfa spîlê. Sîngo berê te wisan e mîna zozanê me jorin 66 kaniya lê. Sala çûnî bihar va çaxa ya min û te bû. Sala hîsal nizanim Xizanê konê kêlê koçerê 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 Roj çû ava dîsa şeve Diner serem hatiye hevek. Neş aqil sereme çû ne seva te seva kevey Newo newo xayê newo ji min û te ra hana newo. Heşa qilme wenda kiriye ne sewa te sewa kewî. Zor. Tev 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 çi xweş bû ha. Mala te ava mala te ava. Hego merhaba ji te re. Merhaba. Ez te nas kim di sêr de nav te çi ye? Navê me Kîbar e. A Kîbar, navek çi xweş, Kîbar Kubar e, Kubar Kubar. Xwenga Kîbar. Tu çi dikê, jiyana te çawa dewam dikê? Min hat dora xwe mêz kir, mala te xweş, mala te xweza, mîrîşk li ber dêrî, li pişta me xaniyekî xweş heye. Tu hinekî basa heyata xwe bike ji min re. Ez sibe di rodim, mangeka me ye, em pêşî wê didoşin. Êm dikim, av dikim. Lûqna me hene, elûqa hîco êm dikim. Elûq yanê culux. Culux. Çend in? 22 din e no. Min dîn min got ev çi ye weylo sankî te got 100 150 culux heye. Erê me dihe şer jê kirin. Hîn 22 diya me jî hene. Ê tu wan çawa pir dikê? Tu pir dikê zêde dikê. Hela tu basa wan jî min re bike. Tu ji ku tînê yan jî tu. Me kirîn. Kirî. Ya ew wekî mîrîşkan Dikin qurxê jî. Erê qurxa me jî heye. He he niha heye. Erê ê xênda ye. Ez wê ji te bimîn me no. Em ê wê jî bikişînin. Çend hêk dibin ciloq de hene yan dibin êlok de? Me hîn da nanî hewa. Eger têkî qurxê tê çend roja yê bimîne çend hêka tê têkî bin? Mirîş 22 duya de ê cilûqê jî herhalde Wela rast bêje ha milete bibîze ya zû û dereng têkin bin nabe ha ya rast çi ye yê cilixan. Hinekî bifikire paşê hat bîro te dibê. Hew jî herhalde 25 e 25 rûn e. İnşallah rast me got. Em bêjin kêm zêde. Min dananiye genelde diyê min lûqa dîtîne. Tamam em ê bêjin têkin qurxê li ber bisekinin kengê tik tik çûçik derketiye bila derkeve li ser xêre were. Erê inşallah. Ê tu wekî din li vî gundî çi dikî? Bi rastî mala te pir otantîk e dibêjin lê xweza ye yanî. Pir tiştekî kurdewarî heye di mala te de. Her tiştek li der dora me wekî çîftlik e. Mirîşk jî hene, monga jî heye, her tiştek heye. Tu wekî din li vir tu ji bilî mirîşkan, mongan, zevî, erd heye? Erd heye me kire fistix. Niha em fistixa îşte radikin dîtînin, em wê tev didin û Em wek di bêxçe diçînin, binê îsota qorşiyê ne. Erê. Keçê tu jineke pir kibar î wekî nav xwe. Ha kibar kibar rehet be. Qe wekî kesek li derdora me tune. Hevala me li hembera me tune weqas rehet be. Tu ji min re bas bike te îro rabû çi kar kir? Me îro rabû me kunci anê kunci da hinek kunci me çandûn û me hewna kutan. Bi rastî tu basa tiştan zêde dikê ewqas li gundan digerim. Min qestî te tiştekî zêde basa tiştan dike nedî. Kuncî ye, monge ye, êlok e, mirîşk e, fistiq in. Te basa zêde tiştan kir di nava du deqayê de ha. Kuncî tama wî xweş e. Erê. Dikin nava çi mesela kuncî? Em kulirê kuncîya dikin. Em dişînine firnê. Wekî jî wekî dî jî em kuncî helwesiyê dikin. Ê kulora hew kuncî. Tu wê çawa çêdikî? Kulorê kuncî em hêvîr disirîn. Em paşê ku me isroşin ve em kuncî xwe tevê dikin. Tu tevî êrd dikê yanî? Na, em teva hêvîr dikin. Ha, hêvîr disirê dekê nava hêvîr? Erê. Kuncî, tenê kuncî dikî nav yan rûn falan dikeve nav? Na, rûn nakeve. So jî işte ord e, xwe ye. Av kuncî ye. Tama wî xweş dibe. Sibê li xurniye li taştiyê tê xwarin? Em gelek xurnin nakin. Em yanê ku nên dikin dikin. Wekî di ya. Li cem çayê maye hanê wekî qurabiye tiştekî hûn çêdikin yanî? Em kulora çêdikin ama genelde em tiştî xwe berê em dikin. Kulorê kuncî. Tiştî folklorîk yê berê kevin. Hîn rehet e, meriyo nêşîne. Hûn jî wekî me dibên kulor, em jî dibên kulor. Kulorê ya me jî nav de goşt jî dikin navê. Tenê kuncî nîne yanî. Hin goşt û petete dikin nav, tiştekî din dikin nav. Çi bixwazî wî dikî, pirase dikî nav. Em were dên qatme. Ha hûn ji wer dên qatme. Tu non jî çêdikî li vir? Erê. Tanûra te jî heye ha? Erê, ê quvê talê. Ha li pişt me zêde ma ciyekî xweş li pişt me heye ha. Erê. Tu di vir de çi karan dikî? Em vir de em şîr dikelînim. Erê. Em ser êr tehmê ser êr ne xweş e. Em ê ser tendûrê ku em dikin hîn xweş e. Erê. Hîn doxal e, hîn xweş e. Ku tu vedixî hîn tehmê hîn wî hîn hanî di wê ya. Xwazê xwe qe winda nakî yanî xwaza dimînê, doxal dimînê yanî. Erê doxal dimînê. Wela hevala kubar, mala te ciyê te pir xweş e, tu jî jinek kubar î. Bi rastî jiyaneke te xweş li vir bidome, Xwedê alîkarî te bike. Te em kirin mêvan mala te ava. Te ji me re xwarin jî çêkir ez zanim ez ê wê jî bêm em ê werin bixwin temam. Mala te ava ji niha de destê te sax bin. Destê giya sax be, malê we jî ava we, hûn jî hatin. Xalo me got merheba. Merheba, tu bi xêr hatî, ser çava re hatî. Nav xêre de bî, ser çav nêşin. Xalo di serî de ez nav te pirs kim, nav te çi ye? Navê min Abdulqadir e Xoce. Abdulqadir Çiftçi. Abdulqadir Çiftçi. Xalê Abdulqadir, tu li gund çi dikê, tu çi nakê, emir çawa derbas dibû, çawa derbas dibê niha? Hinekî basa heyata xwe bike ji min. Emir bi xebatê derbas bû. Ku ez ê heft salî bûm li vî gundî ez bi dayik bûm. Û li vî gundî em aîlê. Xwe va tev em bi erde re ûraşmiştûn, bi araziyê re. Me çandinî dikir, hêşta bêder radikirin, da dihanîn. A me bax baxçe diçandin. A emir bi wê çû xelas bû. Nêrdeyse a 80 sal min temam kir. Ez niha jî nikabe bixewitim. Te got belkî eleqeya me, te got ez meraq dikim belkî eleqeyeke me bi Eloyan ve heye. Çima te ev got? Bavpîrê me, bavpîrê me esad Elewî bûne. Ku hatine tûteye li vê derê mecbûr mane ewa xwe degiş kirine. Xalo te basa çi kir tu zanî te got êz bina êzidiyetiyê te ye, ya elewîtiyê te ye, ya sunnîtiyê te ye, mislimantiyê te ye. Yanî ev gunda gundekî sankî Hevpariyeke vî gundî heye. Ji her miletekî bina her miletekî ji vî gundî tê ye. Tenê hevpariyeke me heye, rastiyeke me kurmancî ye. Em hemû kurd in yanê. Ew hevpariya me ew e. Hevpariyê me ku em hemû kurd in, di me de êzdî hene, elewî hene, sunî hene, ermenî hene. Û hev me heva gunda bi vî hawî me şên kiriye. Em heta rê hîro jî em bi hev re me jiyan kiriye, me tu xerawe negihandiye hev. Ev jî taybetiyeke me xalan bêjin nava baxçeyekî de her rengek gulek heye. Bele. Gelek kurd yanî gelek kurd di renge herek rengek e. Yanî bawerî înanca xwe bi çi dibe bila bibe Kokê me em hemû kurd in, gelek kurd e. Bele, hemû kokê me em kurd in, em bi hev re yek, em bi hev re dimeşin, em bi hev re xebatê dikin û Tu mesela me ji hev re tune. Tu mesela Ji kesî re tune. Ji hev re tune û em li gundî xwe jî pir hez dikin. Erê divê hevalê serok, Serok Ocalan. Tu bi nav û dengî çar hêla cîhan. Em bi te serbilind in. Ay lê gulê gula min î, şîrîna li ber dilê min î. Gulê nadim malê dinê, li ser gulê têm kuştinê. Em gundî xwe ber nadin. A bi gundî xwe em serbilind in, em ê bi hev re bijîn heta ku heta. Merhaba me got em berê nav te pirs kirin. Merhaba. Nêvî min Naz e. Nav te Naz e. Nazê naza meke. Eyn wirganî. Naza dikê? Xaltiyeke Nazê hebû got ez naz im ez naza dikim. No wela Nazo te hez nakim. Xaltî. Wa Nazo hez nakim bikim. Ez di serî de çi bêm tu zanî? Ew rûyekî te yê rihayî heye. Yanî em li Rihayê ne Urfayê. Rûyê te, xuyakirina te ewqas jine Urfayî rihayî nîşan dide ku meriv ji dûr de te bibîne, li ku bibîne. Eh merê dibê ev Urfelî ye. Eh xaltî. Ez ji te bipirsim tu çi dikî jina rihayî ya xweşik? Tu li vî gundî çi kar dikî, emrê te çawa derbas dibê, çi heye çi tune? Wela niha emrî min tu îşî nike bike. Berê min noxir xwedî dikir, dewar xwedî dikir. Mesela gelen gîzanê min hewin hevalê mîna te dihatin diçûn. Min kanû mesela xwarinek pê re yardim dikir. Ê niha ji niva zar gihîştinê. Ez zar dikine ez pê ve dinême hîca dilî min pê dişewitê. Ez dêm yew gelen gîzanî me pir e. Bo zorkê min pir diwestine. Keçik min dê anî qet tu jî diwestî wey. Rast dibêjî. Di çenda me de ev heye. Yanî em ji nivanan hez dikin, em ji xwarinên çêkin ji nivanan re, mêvan wer mal. Malê ki mêvan neyên narin qe merdê ne mal e. Na. Niha min berê ew xwedî dikirin. Tu zanî va rûs ew hene rûs romanê dewar. Rûs ew çî bû? Me a mîna bizinan in boçikê xwe hanî hene dawa xwe tinin. Ku tu li vir berdî anca tu herî li bajêr bigirî. Yanî mî pez. Mihin e. Herî egî sê dihanîn çar dihanîn a mir silf ku mîvan dihatin kî dihatin derin dondiricî bi tim tu ji goşt û kî dihat min derdixist. Te yek şarjê dikir goşt çê dikir. Erê erê min sê çar şarjê. Çend xwedî dikirin yanî ji wan çend li derî hebû? Şeş heftek bûn. Ku dizan dûne 15. Erê ê jî şîrê wan jî hebû? Şîrê xwe hew bi korkê xwe pir hûn têrê nedikir. Ancak te de karkê. Bi zor xwedî dikirin. O ji te me vî şî de. Yanî yek em dibên bizin. Wekî wan bûn. Na, mihina eynî. Mîne boçikê wan çima kem bû? Yabancı. Cinsê wan heye. Yabancı ne Rûsya de hewna têne vê hêlê. Waje ku de girtin ew. Yabancı tema difiroşin ha. Li vê derê karçi derin li ev sinir distînin tînin. Abirganî berê dihanî niha nikane wûn ne. Berê pir rûn. Xaltî, xaltiya nas, ev çi ye ber me tiştek te hişk kiriye li vir? Vo îsot in. Îsot in. Yê tûj in yê şêrîn in? Ê tûj in. Yê tûj in. Tê van çêkî îsote hûr çêkiye? Em kê vana dixuyek in, işk bikin, em bihêrin, bi çîk kin, bi lehmecûn kin û bi sawirme kin, dolme kin ku te hîro pêş te xeber dawiya min, min ji te re du dûdikli dolme sarme bikirin. Ê tiştek nabe qismetê me tune bûye carek dîn. Carek dî ke ez hatim ez ê telefonî te kim. Pêş te erê. Ez ê bêm ha xaltiya xaltiya Naz ji me re dolme çêkem tên. Ê min doxal in binê ne gubre ne îlaç tiştek tê tune. Xaltî em tên destê te mala te ava. Bi xatirê te. Ser çavê min re. Me got merheba. Merheba serçava. Di serî de ez te nas kim, navê te çi bû? Navê min Hozan Hadî. Bi salan e îşte muzîka li ser muzîka kurdî el vira xebatê min heye. Îşte hîn jî berdewam e. Tu hunermend yanî tu stranê kurdî çêdikî? Bele çêdikim, dixwînim û. Tu bi xwe dinivîsî? Bele bi xwe dinivîsim. Muzîka wê çêdikî? Muzîka wê bi xwe çêdikim. Ha, tu ji gundê Tutê yî? Bele, bele rast. Erê. Li aliya me çepê jî kesekî ciwan heye, ez ê mîkrofonê dirêj wî bikim hela ew kî bûye. Merheba ji te re. Merheba. Navê te xêr? Baran. Baran. Baran hûn çiyê hev in? Bavê min e. Bavê te ye. Oh çi xweş. Kesek din jî heye di malê de strana dibêje? Strana dibêje heye. Birê min heye. Birê min dibêjin lê dixin. Mîna min ewna jî. Çi xweş yaw. Tu û zarokê te hûn ji xwe re strana çê dikin dibêjin? He ya em tev in îşte. Lê di mala we de qet tiştekî xerab nabe. Her tim stran, xweşî, kêf, coş. He çi xweş malêk stran tê de çi nexweş çê dibe. Niha erê. Erê rast rast. Gotinek te li ser vê heye ez wê bigirim. Gotina min ev e, stûdya min heye li vira. Erê. Ê ku em bên mesela karî muzîkê çê dikin. A ez dibêjim mesela sloganaka min heye ez dibêjim ku her kesî ku em bêjin muzîkê re eleqedar û muzîka kurdî ê eleqedar bixwaze ku straneka xwe hebe ya ku em bêjin tiştek nivisandibe îşte li ser wî alî em bên xebateka xwe hebe ez kanim ji wî merîv re mesela strana wî kanim di stûdyo re derbas kim derxim û îcab bike kanim jê re alîkariya wî bikim. Em dest pê bikin ji we straneke bigirin. Dibe? Kerem ke. Tu hem gulî hem rihanî tu hem derdî hem dermanî tu hem gulî hem rihanî tu hem derdî hem dermanî hem hekîmî hem loqmanî wêran ez im malêm xeraw wêran ez im malêm xeraw. Hay dilberê qeme nalewe Feqiyê teyran êdî kale Nexweşekî pir bê hale. Hay dîlberê qeme nale Feqiyê teyranê dî kale Nexweşekî pir bê hal e. Rojava ceng û qirîn. Rojava ceng û qirîn dilê Kurda kir birîn Rojava ceng û qirîn dilê Kurda kir birîn Xortê me canê xwe dan bona welatê şêrîn Bona welatê şêrîn Bona welatê şêrîn Bona welatê şêrîn Ay Rojava Rojava Gelo mala we ava Hay Rojava Rojava Gelo mala we ava Digirim rêz û silava Gelo mala we ava Gelo mala we ava Gelo mala we ava Gelo mala we ava. Pirsûsê serhildane, Kobanê berxwedane. Pirsûsê serhildane, Kobanê berxwedane. Gel rabû ser piyane, daketine qadane, daketine qadane, daketine qadane, daketine qadane. Hay Rojava, Rojava, gelo mala we ava. Hay Rojava, Rojava, gelo mala we ava. Digirim rêz û silava gelo mala we ava gelo mala we ava. Erê ew sê xal in, ev strana wexta ku Kobanê got ke Kobanê bikeve û nekeve û îşte ev demê ev strana me vê demê çêkir. Mala we ava gotinek te dawî heye ez bigirim. Spas dikim endamên hûn bi xêr hatin hûn bi xêr hatin hûn bi xêr jî biçin înşallah. Û li emeg û keda we spas dikim ji we re. Mala we jî ava. Ji bona em bên programa we li bona ku hûn em bêjin digerin emek didin li bona kurda emek didin. Spas ji we hemiya re. Hûn gê bi xêr hatin li ser seran. Em jî spas dikin ku ji bo ku tu xizmeta çanda xwe dikî, zimanê xwe tu stranê xwe çêdikî. Hevalê me yê ciwan jî gotinek xwe davî heye em jê bigirin. Na sağ olun, Allah razı olsun. Mala te jî ava. Belê temaşevanên hêja em hatin daviya bernameyeke Nûr Heqê ye dîn. Îro em li ku bûn? Em li gundê Tutê bûn. Gundê Tutê giredayî Hewakê ye, navçeya Hewakê ye, bajarê qedîm û Riha ye. Ez basa çi bikim kêm dimînî li vî gundî her tiştek heye. Li keviya Avê ye, Firatê ye ev gunda, dîrokiya vî gundî heye. Yanî Dîrokiya vî gundiyê giran heye xalo hinek bas kir. Çanda vî gundî xweş e, zimanê vî gundî berdewam e, çanda xwe, hunera xwe, kultura xwe berdewam dikin. Bi her awayê avayekî gundekî pir xweş bû. Em kêfxweş bûn, em hêvîdar in hûn ê jî pê kêfxweş bin. Heta bernameyeke dîn bimînin di xêr û xweşiyê de. Dem baş, silav û rêz.